Dem baş şagirtên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez pêvî me hemû baş bin. Îro mêwaneyek nû em ê bibin, ji xwe waneya me bi navê nasîna cihê hejmarê. Ji bo ku em hejmarê xwe bizanin, berî û piştî hejmarê çi hejmar tê, em ê destpêkê em hejmarê xwe em rêz dikin. Bi vî awayî ji xwe hejmarê me li vir tê xuyanîkirin. Mînak li cem me dibê hejmara berî û piştî hejmara hîjdehan kîjan e? Ji xwe hin hejmar cem me hene 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 û wanakê gotiye hejmara hîjdehan va ye. Dibê hejmara berî wê û piştî wê çi ye? Hejmara berî hejmara hîjdehan çi ye? Hejmara 17. Ji xwe berê hejmara 18 ye. Hejmara piştî hejmara hîjdehan çi ye? 19. Li vê dê me nas kir, hewan hejmarek ji me re nîşan kiriye, gotiye hejmara hejdehan, me nas kir çi hejmar berî wê ye û çi hejmar piştî wê ye. Mînaka ya duyem, hejmara ku di navbera 54an de û 56an de kîjan e? 54 vaye dibê hejmara 54 û 56an de kîjan e? 54 Ev 54 e û hejmara 56. Hejmara di navbera va her du hejmara de çima 55. Hejmara 55 di navbera hejmara 54 û 56 e. Ji xwe waneya me tenê ev bû, niha em ê hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka em ê hîndarî li ser rûpela sih vekin û bi hevdû re çareser bikin. Pirsa yekê, dibê hejmara hejmara berî û piştî sih û heftan kîjan e? 34, 35, ji xwe li vir hejmar ji me ne nivîsandine, ji bo ku em nas bikin. 37, 39, 40. Wan gotiye dibê hejmara berî sih û heftan û hejmara piştî sih û heftan çi ye? Piştî hejmara sih û pênc, sih û şeş. Hejmara berî sih û heftan çi ye? Sih û şeş. Sih û heft, sih û heşt. Hejmara berî sih û heft, sih û şeş e û hejmara piştî sih û heft, sih û heşt e. Pirsa duyem, hejmara di navbera 27an û 29an kîjan e? Ji xwe gotine 27 û 29 dibê di navbera wa de çi hejmar e? 25, 26, 27, 28, 29, sih, sih û yek. Hejmara di navbera 27 û 29 çi me re derket? 28. Pirsa sêyem, hejmara beriya 24an kîjan e? Ji xwe 24 em çara em yekê em jê re jî ne dibîne sê. 23 hejmara berî 24 23 ye. Pirsa çara hejmara piştî 65an kîjan e? Piştî 65, 65, 66. Yanî me yek li pênca zêde kir bû şeş, 66. Pirsa pênca, hejmara di navbera 49 û 51ê kîjan e? Hejmara di navbera 49 û 51ê. 49, pêncih, 51. Pêncih e. 49, pêncih, 51. Hejmara di navbera wana de pêncih e. Pirsa şeşa, Em cihê tirimbêla pembe nîşan bikin. Ji xwe tirimbêlên cem me hene û her yek ji wan kê bi rengekî ye. Dibê tirimbêla pembe cihê wê li ku derê ye? Weke hûn dibîne ev rengê zer e, ev rengê pembe ye, ev rengê kesk e. Va ye tirimbêla menî ya pembe. Ji xwe ev ya yek e, ev du, ev sê. Cihê wêne li ku derê ye? Ya dua ye. Me nîşan kir. Li vê dê da waneya me bi dawî dibe û heta waneyek nû bimînîn di xêr û xweşiyê de.